Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana hîkayeya dibe Hezretî Musa goya Rabbî ez dixwazim edaleta te bibînim ka edaleta te çawa dimeşê. Xwedê Teala gotiye de ku sibê here ber çemê Nîlê ez ê li wê derê edaleta xwe şanî te dim. Dibe çû wê derê meyîzan goyekî siwarî hate ber avê hespê xwe av da û dest û rûyê xwe şûştin û li hespê xwe siwar bû û çû. Wextê ku li hespê xwe siwar bû kîskekî zêra pê re bû ket erdê. Dibe piştî ku ev siwarî ji wê derê çû dibe zarokek hate ber çem. Meyîzan gova kîskekî zêra li ber çem e. Lê meyîzan navayî meyîzan gova zêr in heme raşte wa zêra û bire malê. Dibe qederek tê ve çû dibe yekî hafiz yekî kor hate ber çem. Dibe hate ber çem ji xwe re dora çem avê dest û rûyê xwe dike siwarî wextê ku diçê di meyzênê ku kîskê wî zêra xwe ya nake. Hemen divegerê ciyê xwe yî berê di meyzênê ku yekî hafiz yekî kor lûr e. Bi bersika wî digirê dibe ka zêrê min. Dibe ez îslamekî kor im, hafiz im, ixtiyar im, heya min zêrê te nîne. Dibe na min zêrê xwe li vê derê winda kirin kesin te raştiyê de werhasî bela xwe li wî ixtiyarî dixê lê dixê lê dixê heta ku wî dikujê. Û piştî ku di meyzênê ku va mir bi bazdan ji wê derê baz dê çê. Bêje Hezretî Musa dibe ya Rabbî ev çi biçim edalet bû? Yanî vî siwarî ev ixtiyar kuşt. Zarok kîske zêra bir. Yanî weke li ber çava tiştekî değişik hat. Xwedê Teala goya Musa got tam edaleta Xwedê ev e. Got çawa ya Rabbî? Got meyzêne got vî siwarî zêrê bavê vî kurkî xwaribûn. Hat wê de ew kîsik ji bîr kir û wî zarokî hat ew zêr birin giha heqê bavê xwe. Goviyê kor berê ne kor bû. Di gencatiya xwe de saxlam bû, bavê vî siwarî kuştibû. Wî siwarî jî hat ew ixtiyar kuşt, ew jî giha heqê xwe. Yanî edaleta Xwedê bi cî hat. Her kes giha heqê xwe. Bêje gelê Musulmana erê hîkaye ye ema îbretlik e. Yanî Xwedê Teala dibê hûn bi qasî misqalê zerre qenciyê bikin hûn ê di mîzana xwe de bînin. Hûn bi qasî misqalê zerre xerabiyê bikin hûn ê wê jî tereziya xwe de bînin. Roja qiyametê heme eyb û arê me wê derkevine ortê. Wextê ku em heqsizîkê bikin, xerabîkê bikin, nebaşîkê bikin ya Xwedê Teala li vê dunyayê wê hesabê wê ji me pirsê ya jî wê li dunya dî ji me pirsê. Heqê kesekî ji kesekî re namênê. Çunku Xwedê Teala wê di neqebêna însana de bi edaletê hukm kê, her kes wê gihê heqê xwe. Her în mela di xutbê de dibe Innallaha ye'muru bil edli wel ihsan. Dibe Xwedê Teala emrê însana bi edaletê dike û bi qenciyê dike. Însanê Musulman gereke daîma îmana wî saxlem bê û emelê wî jî xweşik bê. Wextê ku emelê însan xerab bê nebaş bê îllakî ew emel wê were qarşê însan wê mesela li vê dunyayê hesabê wê nedê jî li axretê wê hesabê wê dê. Ji ber wilo yanî nebe wela min xerabîkek kir wê ji min re mênê, min zererek da însanekî wê ji min re mênê, min xerabîk kir wê ji min re mênê ji însan re namênê. Çunku Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotiye muflisê ummeta min ê got ummeta min de îflas kirine ew însanê got li mêj kirine, rojî girtine, çûne hecê, zekata xwe dane, li mêja xwe kirine, îbadetê xwe kirine, zikrê xwe kiriye yanî kîskê wî dagirtiye. Ama daraba haza çûye li yekî xistiye, ekele male haza çûye malê yekî xwariye, şeteme haza çûye heqaret li vî ha kiriye, roja qiyametê wê Xwedê Teala wê hesabê wî dê dîtin, wê bê te. Xerabî vî însanî kiriye li mêja te ji wî re. Wê bê te zerer daye vî însanî, wê bê rojiya te jê re. Wê bê wela te heqsizî li vî însanê ha kiriye heca te jê re, tê meyzênê ku ew xezîna te yî dagirtî vala bû. Ji ber wilo însanê misilman gereke pêşî hefza xwe ji guneh û xerabiya bike. Yanî îlk önce gereke gunehêyekî tine bin, ya de kêm bin, xetayekî kêm bin, heqê îbada stûyê te de nebe, wextê ku tu bêedaletiyê û xerabiyê û nebaşiyê bikê, mutleqa tê cezayê wî tiştî kişênê. Ji ber wilo hê em li heyatê ne, em ji wê xeta ji wa xetayê xwe vegerin. Wextê ku em ji wa xeta nevegerin, roja qiyametê wê hesabê me jî giran bê. Xwedê Teala me bigerine ji wa însanê qenc, ji însanê tewbekar, ji însanê ku pê li nefsa xwe dikin û ji xerabiyê divegerin. Xwedê me bigerine ji wa. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.